Derbarê êrîşên dewleta Tirkiyeyê û komên opozîsyonê yê pênv girêdayî li ser herêmên Efrînê û Şehbayê û gefên Tirkiyeyê dawî bi destpêkirina hemleyeke leşkerî li ser herêmên Rojavayê Kurdistanê, fermandarekî Hêzên Sûriyeyê Demokratîk HSD ji Kurdsat News ragihand ku ev gefên Tirkiyeyê şereke psîkolojîk e û Tirkiyeyê dijî berjewendiyên pêkhatiyên Sûriyeyê tev digere û piştgirtiya DAIŞ'ê dike. Gefxwardinên Tirkiyê ku her car di ragihandinê de dike, em karin wisa bibêjin yanî bi kurt bibêjin şerekî psîkolojîk e. Tirkiye ji destpêkê de li hemberî şoreşa gelên Sûriyê bi kurdê wî, bi erebê wî, bi hemû pêkhatîn wî şerekî dijwar dike. Tirkiye nahêle ku terora DAIŞ di Sûriyê de xelas bê. Nahêle. Çiqasî kengî ku derbe xwarî her ewê wî komployê wî çêbûne, lîstokê wî çêbûne, îtîfaqê wî bi der dor re çêbûne û li ser wî esasî daxuyanî dane. Ji alîkî din ve serkirdeyeke ji Partiya Pêşverû li ser eynî vê mijarê ji Kurdsat News ragihand ku heger Tirkiyeyê herêmên Rojava dagirker bike, bê guman wê rewşa Sûriyeyê tevahî lawaz bibe. Her wiha amaje bi wê jî kir ku tê xwestin ji dewletên navnetewî ku sînorekî ji destdirêjiya Tirkiyeyê deynin û anî ziman ku tê xwestin ji tevgera siyasî kurdî yekrêzî û yekhelwest. Rewşa Sûriyeyê berê rewşa gelek aloz e. Heger Tirkiyeyê jî eskerî tedexul bike, mudaxele bike wê bêtir rewş teqîd bibe, bêtir wê rewş xerabtir bibe. Pêwîst e mujtemeyê dewlî bi taybet Rûsya û Amerîka hedekê ji vê encehiya Tirkiyeyê re deyne. Di do ji me jî tê xwestin wek hêzên siyasî kurdî em giş bi hev re karibin helwestekê ava bikin. Do jî me bangek wek Hevbendiya Kurdî, wek Partiya Pêşverû me derxistiyê, me dawa helwesta kurdî muşterek kirî ku bi hev re herin Cinêv, platformek kurdî çêbibe û ew platformê wextê ku helwesta kurdî muşterek çêbibe em ê karibin di wecihê ev tehediyatê ji derve de û tiştê ku tehdîda miletê me heger li herêmê Efrînê be ya li herêmek din jî bike em ê karibin bi xurtî di wecihê wê de bisekin. Di dema dawî de dewleta Tirkiyeyê li ser alavên ragihandinê dibêje wê dest bi operasyoneke leşgerî bike li ser herêmên Rojava û hemû hewldanê xwe dike Ta ku dewletên xwedîbandor di krîza Sûriyeyê de jê re bêjin erê. Dara Berekat, Kurdsat News, Qamişlo.